Keç û xortê gund li ba min in û me bihîst roj hat dengî wî xweş ji gundê Ahmediyê. Me got me çend gotina ba bikin dûre me derbasî strana xwe bibin. Ewilî cem vê keçika xweşik merheba ji te re. Merheba. Merheba. Me ji bîr kiriye ji hol kamera dine. Tu çawa yî tu baş î? Baş im. Navê te? Viyan. Viyan bisa ez awa Viyan rûnê. Viyan diranê te ketiye? He? He, mişka xwarî ya kuliya xwarî? Viyan, viyan zereyî jî, ez jî zere mokê. Mina vana reşik meşik in ya nore viyan? Viyan li mina nere, li te nere bi xwedê, li kamera nere. Navê te? Rojhat. Rojhat ê te keko? Baran. Baran navê we çiqa xweş e ya Viyan, Rojhat û Baran. Navê wan pir hêja ye. Îcarê dengê we kê xweş bû? Kê got straneke ez ê bêjim? Roja tu bû? E. Te kîjan stranê ji me re bêjî? Riya Kobanê. Hela ka bêjî. Riya Kobanê dare tu ere xware xware qelenê keçika dera pêşiya malê xendeke feqî derî lêveke keçok diçe ser çiya gotika bavê xwe xwe niha ka. Pêşiya malê xendeke feqî derî lêveke keçok diçe ser çiya gota bavê xwe naka. Divê serê xwe bihejînî bihejînî Rojhat her bijî ji te her bijî pir xweş bû Rojhat pir xweş bû. Baran tu jî zane? Tu jî nizanî qe stranekê? Tu nizanî? Tu viyan? Tu nizanî. Baş em cem keç û xortê gund jî bûn. Roja ji me stranek jî got me neşkena em vê mala wî ava. Îcarê keko ba me ya em herin merheba ji te re. Merheba merheba. Çawa in baş in? Nav xêrê de. Ser çavan re û baş in. Bera sax bi mala te ve. Ev tişkî we tên? Evana tornê min in Hesê jî. He neviyê te ne? He neviyê min in. Ya min got keko ev vê xalo wê çaxê. Wala he qasî min yanî tu can sekînî yê zane xwedî nevî bê emir çi ye? Emrê me 59. 59. Maşallah babo ev vêm xalo wala. Ji ber ku riya min porê min spî bûye. Xalo ama bêjim wek emrekî denê. Hûn çi karî dikin? Wala em işê heywana re em heywancîliyê dikin. Îşê me başka tune ye. Ev neviyê te ne? Zaro çend in? Wila zarok şeş heft heb hene. Şeş heft tu baş nizanî şeş heft hebeke. Heft heb in keçik û rik tevde. Ey ew li ba te ne ya? Na wila li ba me du heb mane ê li ji me alî ne. Yanî li gund in ew jî ne? Li gund li ba me ne giş birin. Neçûn mesela bajarê wekî. Na em giş li Ehmedî ne. Em gundê me Dengiza bû ja wextê gund rabûn 93 de em hatine vir em li vir in. Not û siya de gund vala kir we hûn hatin vira. Em vê derê ne. Yanî merê karif vê jî nêzî 20 sala zêdetir ne were? 20 sal zêdetir bûye. 20 sal zêdetir. Êdî yanî hûn bûn ji gund. Ew ê vir em bûn wetan ew ê vir yanî. Belê belê. Ê sê heb te got nêvî wekî dijî hene ne were neviyê te torin? Hene ê biçûçik hene wekî dijî hene. Mezin jî hene biçûk jî hene. Hûn heywanê we hene? Heywanê me hene. Ê rewşa heywana karê heywana çawa yî? Heywan çolê ne ne li vir in. Mezra me berê hebû mezr hebû em mezrê ne. Em nînin gund tim li çolê ne. Yani nana wî kara hûn debara xwe bi rehetî bi xweşî dikin? Wela îşê heywana ne rehet e mecbûr in tişkî ji ber araziyê me tişkî me milka me erdê me tune ye. Em bi heywana ji xwe re dimişgul in û başka îşê me tune. Yanî hûn qezê qezenc dikin ya na? Wele em qezenc dikin hinek dewara xwe dî dikin çiftlik ji xwe çêkirine şexsî çêkirine hinek pezê wan heye ji xwe re penêr difiroşin biharî hinek ji xwe re xwe dî dikin bêsirî dikin bi vî hawî em Ê pez baş in yan dewar baş in? Ê wele hinek pez xwe dî dikin hin dewar pez merev karibe pezê ê şîr baş e ê mere bidoşe baş e penêr bihayê tê firotin baş e. Ez bawer im li hêla wê jî mesela buxarê wan çêre jî pir e ne were? Çêre pir e çayê me xweş e. Çiya ye e. Ê we him dewar him pez jî heye ne? Hinek dewar xwe dikin him pez xwe dikin e. Wekî du tu karê du tune yî? Na tu karê du li vê dema em ê çi karî bikin tu karê tune ye. Gund jî mezin e ez bawer im. Gund ji me pêv ê kurmanc tune ereb in zimanê wan ereb in. Lê bi tevayî mesela çend mal in çend kes li vî gundî ne? Ê gund mezin e nifûsayî pir e. Êg em ji gundê xwe ji Dengiza hatine, gundê me Dengiza ye. Êg em jê hatine, em bavik dikin em bûne 20 malî wan qediyan li vir. 20 mal li vir hene. Û bi tevayî mesela wek kesê me nî ereb û kurmanc û wekî di nav ew dû de. Na wekî digiş Yanî çi çiqas mal in? Pir. Pir nifûsa wî hema hema bêj qezê bêtir bûyî, bêj stewrê bêtir bûyî bil. Ha ha xwe pir in ha? Pir pir gund pir. Ya ji xwe em jî hatin me got çawa gund me got pir. Bêtir e ji nifûsa ji stewrê bêtir bûye. Ê mesela ê li vî gundî giş tenê em vêjin pez mez karê wan. Na ji me pê xwedî nakin. Em berê ji berê me pez li dengiza xwedî dikir, em koçer bûn, wek xawê koçerî me dikir. Ê dinê çi karî dikin mesela? Ê di ji kepçê wan cebalê wan hene, ji xwe re derin îş, meaşê wan hene. He. Ê înşaatê. Dehlê wan, aviyê wan hene, avî li vê de çem e, avî hene. Rezê wan hene, baxçê wan hene, ji xwe re başqe. Ew karê wekî dinê jî dikin yanî? He, karê wekî din jî dikin, li derve jî dişixulin. Xorto merheba ji te re. Merheba. Navê te xêr? Muhammed. Muhammed ê te? Harûn. Harûn îcarê hûn li gund çi dikin hala çi heye çi tune ye li gund? Karê we çi ye li gund? Wala karê me tune ye, ma ji ji xwe digerin. Karê we ger e? Eh. Wala dest keskî nakeve. He? He wala. Ji me re biserifin ger xweş e. Harûn ne were? Eh. Hûn tişkî hevdû tên? Hûn çi hevdû ne? Kurê avê apê hevdû ne. Kurê apê hûn pismamê hevdû ne? Eh. Baş e. Îcarê we got li gund em tenê digerin mesela xwe hûn li gund digerin hûn li ku digerin? Cîkî mere lê bigere heye li gund? Na, me xwe van deran na mihelê ne. Na mihelê ne he. Mesela we din me bîst go go çem jî heye. Merheba xaltî. Nav xêrê de çawa ni baş in? Bela sax bim. Xortê gund sekînên cîkî nere em ê werin pa te jî hala bi rewşa te çi? Ha ka kerem ke ka tu jî were. Ka tu jî were. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Hûn li vir bin cîkî nerin ez xaltî belkî karê wê hebe dizanê. Em çend gotina va dûr bikin dûr ez werim cem we xortê gotam. Çawa yî tu baş î? Ez baş im bira canê we sax Xwedê başiyê bide îşele dinya tev baş bibe. Amîn. Nav xêr? Ê wile navê min Nadîr e. Tu ji ku dihat diçû ku? Ez ji vê derê me em cîranê hevdû ne. Cîranê hevdû. Ya tu diçû malê ya tu çû cem cîran? Çavla ketim ez hatim. Pir baş e em kêfxweş bûn. İnşallah. Kal mesela zaro çend in û çi karî dikin li gund? Zaro hûr in û toq giran û keda piyayî û em dixebitin û ev. To xwe zarokeke tî histiyê we? Wile toq giran. Karê we çi ye? Karê me ma wek zerîetê me mel dikin. Erd in he? Erd in, rez in were. Rez hûn bastêq û mastêqa çê dikin? Bastêq jî em çê dikin. Gwîza jî hene, mewîja jî hene, dimsê ye. Ê berê mesela dadiketin hêla berriyê li Mêrdîn were û deştê û mesela ê deştê jî ewk bû ceh û genim û nîşk didan wan. Ew tişt nemaye ne were? Ê wila ê me li ba me nemaye hema belkî leştê hîn heye. Na deştê de ewk didan wan. Genim didan wan wan jî bastêq didan wan. Erê de gişt kirin. Erê. Ê me hîn Pev diguhar. ba me tune wile hema belkî li derkê heye. Yanî ê we ji bo malê ye ew bastêq mastêq. Malê em çê dikin û min ji xwe re carna difiroşin jî. Carna difiroşin. Mesela bastox bastêq kulyayê bi çi ye? Wile bi sihî ye 25 ye. Ne buha ye yaw. Ê wile ne buha ye û hinekî jî hin dibê buha ye. Wele. Wile. Wele ê min got buha ye. Yanî du topik kîlok e hema bêjê. Were zaten di du sê kîlok. Kîlok e. Ê bastêq gûzê mewî jî ji bo zaroka jivistanî ne were? Ji bo zivistanê û zarok pê kêfxweş dibin û dixwin û ev. Û ez şê zanim xwe ta ku mêvanê we jî tê û didin ber wan jî ne were? Zaten mêvan jî wextê êg wan tune be em datînin ber wan pir pê kêfxweş dibin. Wek min mesela ez berîvanî min deştî me xwe ta ger çav bastêqa wan dikevim wek ez çav zêr kevim bi Xwedê. Zaro çend bûn? Wele zaro heşt in. Xwedê bihêle. Xwedê îmanê bide rehmel dê bavê we. Go hûr in ê mezin çend salî ye? Ê mezin maşallah yek zewic ye. Ka hûr bû? Zewicandine û lawikek zewicandî ê dijî va gihaştine. Ne hûr in bavo te go hûr in. Hevalê van ka ye. Ê hûr ew in xort e xort e. Erê erê baş bûne. Ê te zewicandî cihê ne ya bate ne? Yek cihê ye û zaten ê dijî wa gihaştine ber zewacê ne. Ê nêta we heye dawet mawet ê azib? Nêta me heye ma ka dilê me nerehet e. Wextêk dilê me rehet be em ê dawetik xweş bikin. Ê ka hêvî ma re bê li jor. Xwedê bê rehmê û her kêfxweşiyê dîne û ji me jî re bîne. Înşellah wê çêbe înşellah. Înşellah. Ê mesela hûn dawetê xwe ta hûn çê dikin, hûn li gund çê dikin ya hûn derin bajar? Çê dikin wila me li wê jorî çê dikir wek saekê hebû me li wir çê dikir. Li gund çê dikin ha? Me li gund çê dikir. Ji ber dema dawîn îdî nema zêde li gunda çê dikin, derin ew salon malon hene. Salon hema ê me bi salonan hez nakin. Li gund. Em çêkin. Em meblûdê xwe çê dikin bi destê xwe û o dista û em xwarinê çê dikin em dewara şer çê dikin em pir çê dikin. Çend roj dewam dike? Wela sê roj du roj em dewam dikin. Ez bawer im ji îniyê dest pê dike. Na na du roj em siya dua siya du dua siya em çê dikin. Ne ji îniyê hûn dest pê dikin? Ji îniyê dest. Rey dawiya hefteyê bû berê tê bîra. War nedikirê em war nakin. War nakin. Giran e. Ê mesela kêf û coş heye? Ê baş e. Yani hûn def û zirne vir di wê de? Çawa em sasciya tînin em çê dikin xweş e ew wele. Ê de înşallah ê ku azib jî hûn rok berî rokê û bizewicînin. Tev di xweş bibi dilê me rehet bi înşallah em gişa çê bikin û em wek dilê xwe bikin. Belê belê. Înşallah. Ê heywan jî hene? Heywan jî hene çêlek hene. Çêlek hene. Ew jî ji bo firotinê şîr û mastê wan peniya ji bo malê. Ew jî ji bo malê ji bo xwarinê eh ji bo sivlê sêleka pê xwedî kin ji bo malê. Belê hûn çêrê dişînin çiyê ne? Dora ciyê eh. Ê baş e em dê mala te ava. Ser çavê me û ew jî ava û ser çavê min hatin we kêfxweşî da me Xwedê kêfxweşiyê bide we jî înşallah. Me gişa di înşallah temaşevanê me jî. Înşallah kêfxweşî dinyayê teva re bi çar çar terefê dinyayê. Mala te ava pir xweş înşallah were jî. Çavê min re û ser çava re hatin. Çav nêşe çav nêşe ew ji ew xortana hebûn ka xortê me ava xortê me ka were me hebkî wesekinan qusurê nenerin ya. Na ji pê nayê. Ji pê nayê ne were? Belê îca em li ku dimabûn? Em min ji bîr kir em me qala çi dikir? Me îşê me wan we digot. Ha îşê te îşê îşê we ger bû ne were? Me. Mesela li gund cîkî were xweş mesela hûn herin lê bigerin. Hûn li ku digerin mesela hûn derin hêla çiyê ya li vir me tiştên bîstî divê çem jî heye. Çemê we heye? He. Mahsî mahsî hûn derin digirin? Erê em derin berê. Ma berê. Erê em wan Erê an em pîr bûne ne were. Tu jî pîr bûyî ez jî pîr bûm an em nema derêne ya ne were. Berê lê berê lê em diçûn ne were Harûn. Erê. Ya ana pîrbûnê dû ciwanbûnê pîrbûn ne xweş e ne were Harûn. Wellahî ya. Tu divê dawiya emrê me yî. Na. Em gala wê dibêjî çi? Emrê te çi ye? 12. 12. Ê te? 13. 13. Ha ê te tu pîr bûyî ya ew 12 yî. Ne warê? Muhammed. Îcarê hûn derin mesela mekteb dibistanê wan? Erê em derin mektebê anka tetîl bûye em mal in derin çolê ber heywana. Ber heywana. Heywanê we heye? E. Çi ne heywanê we? Çêlek in. Çêlek in he. Erê golek. Pez heye? Pezê me tune ya. Tune ye he? Erê wan heye. Mesela hûn saet çi derin ber peza xwe te hûn derin e dewara hûn saet çi derdixin? Şevaqê em derin ber bi şevan em tên. Ê va îro hûn li vir in çima? Îro bavê min çûye. Îro bavê te çûye he? Ê xwe te derê kêfa te jêr tê ya na? Eh tê kêfa min. Xwe te derê ber dibê. Ê te Harûn? Em jî tê. Tu jî derin orê? Eh. Xwe te hûn derin hûn pevr derin? Na. Hûn cihê cihê derin. Eh. Ê çima mesela hûn dewarê xwe pevr navin him sebra we jî bê hûn ê ji xwe re dûr. He ê te pez e? Eh. Ha pezê we çi xwes Harûn? 200 hebûn. 200 hebê. Tu dotinê fehm dikit? Hûn bêriyê dikin? Cam wan cana dikin. Ê mesela tu ser bêr jî naki mesela. Tu serê wan digirin. Belê. Te ew he ca te wan didoşin. Belê niha penêrê wa pir e law. He. Pir e. He. Şîr? Ew jî heye. Mesela diya we ew dike ji wer şîr dikelîne û qedehê wan we dixwin? He. Hûn şekir dixêne? Na ê me naxme. Şekir ne. Berê em zar û borê me şekir dixistê me dihelan zanê û me we dixwar. Dest me nediket ha ne wek ana bû. Ku digot me digot şîfa me çi ye tu zanî? Ana zêde bûye ana na xwe gewî bûne. Me digot şîfa me çi ye ji diya xwe war me digot. Digot şîr şîrgerm e. Wek em çavzêr kevin. Muhammed. Îca ana bide te tu pê neqayîne ne wanî? Ez sifir ez daxifim ka hûn ji tişkî bêjin. Çi bêjin? Çi bêjin e? Ê baş e tu pil vî kûçkî neke. Temaşevanê me yê hêja ji vê sê dem li viran e. Ev camêr qe xwe rehesiz nekir zanî. Navê hala vana kî ne, çi ne, hatine ser serê min qala çi dikin. Qe xwe rehesiz nakir zanî. Wala nizam ka nexweş e, ka ji kêfa xwe hez dike nizanim xwe dayî ber rûyê sar û sermayê temaşevanê me hêja berf jî Ana derdora me tav derketî yanî xweziya min dilî wî tu zanî xwe dayî ber tavê xwe germ dike. Ê baş e ez ê dewa nesekinînim. Gera xwe berdewam bikin. Dest keskî nakeve sibê te here ber dewara îro ji xwe têr bigerin. Hegî tu kulava difiroşî? Xwedê em difiroşin îş tune ye miletê me feqîr bûye ekonomî pir çî bûye yanî em ketinê zemankî pir nexweş ya ekonomî pir pîs bûye. Yanî milet artık nema karî fêkiyê mala xwe bikire. Bo pîvaz çûyî 6 milyona ya pîvaz. Bacanê reş bûyî 10 milyon. Yani poşet bû poşet jî bû pera. Erê ya ew torbekana ew kîşkana bûyî pere. Yani artık kelt çilo merşal kira. Yani zemankî pir nexweşî wî. Îcarê îsal çend sal tu vî karî dikî? Xwedê îsal hîn bavê min ev îş dikir ez berdestî mezin bûm dizane. Tu karê bavê xwe berdewam dike? Em berdewam dikin. Pir baş. Îca mesela vana kulav in ne were wekî dê tune. Merşin ew merşa difiroş. Meslekê me ev yani. Ew jî buha bûne. Dixezir carda kar ew. Xisirandin jî heye ne were. Tabii tabii. Van mesela îro me tiştek nefirotiye mazota xwe bixesir. Û taba xwe. Taba xwe. Ser ser mazetê taba me jî. Ê mesela tu ji ku tê anha û tê her ku. Ez digerim ez gunê doxu giştî digerim. Ê tu ji ku yê? Ez Umerî me. Yani kî jî navê gundê te? Xirbê Mamdê. Tu ji wî gundê digeri. Ya tu li gund dimîne? Ez xwe Qiziltepe dimînim, xwe serê dimînim. Em marşa gundê ev bêlga me yê, bêlga xwe digerim. Tu gişî digeri? Gişî digerim. Ez sibê her maliyê Nisêbînê. Walla alî Nisêbînê. Ê mesela berê te digot xwe te rewş baş bû te difirot kula min. Rewş baş bû berê perê milet perê wan hebû. Milet dişixulîn perê wan hebû. Anaka ekonomî pir pîs bûyî. Xwe ta tu derdikevî tu bê me'd derdikevî ne were. Yanî hêviya te tune ne were. Neşelî derdikevin. Em carna neşelî derdikevin em dê hadê nêsê car dî bê firotin. Em dinerin wilo milet nayê ser erebê, milet ji hundirê xwe dernakeve, wilo milet sar e tişta dizane. Milet yanî inca xwe xwedî bikin milet artık. Yanî ne mecbûrî be kes nema kulav. Berê mesela. Jî yekî bikire mesela merş karis deh sala raxîne. Kar deh sal ama fêkê malê. Mecbûrî yanî mecbûr here bikire ama vane ne mecbûr bikire. Mesela ew tişt jî heye Hinek mesela diguherin. Mesela ew kem bûyî nema mesela kes em bêjin ê nuh derketinî ya. Hûn pev diguherin mesela. Pev diguherê lê piçkî pere ser de distînî tu ne were. Merşê wan mesela hêjayê sêsî 400 milyonê em distînin. Merşê nû jî em didine wan mesela ferqa yê çi bididin. Ew merşên kem jî ê gom ji wan distînin ew jî feqîrê miletê me nî Sûrî hene, miletê me nî feqîr hene. Em erzan didin wan. Ji xwe dikirin ew jî ji xwe dikirin. Yanî em boşê nare yanî. Tişkî boşê nare. Hinkî got mesela feqîr bin ez belaş didim wan. Em dê bira xêra me be. Mala te ava ya. Mala te ava te spas dikim. Çawa in baş inşallah. Baş in Xwedê ji te razî be Xwedê zaroka bêlê hûn jî baş in hûn rehet in. Baş e sağ bin mala te ava navê te bi xêr xeltî. Helîmê. Helîmê. Xeltika Helîmê ev kî ne? Zaro ne? Zarê min ê kurê min in. Neviyê te ne he? E. Navê wan çi ye? Navê Şervan ê vî Çiyager. Oo maşallah navê wan çi xwe xweş e. Xorto merheba. Çawa yî tu baş î? Baş im. Navê te xêr? Navê te çi ye? Şervan e. Şervan ê di navê wî çi ye? Çiyager. Ê çi Çiyager çû ku? Çiyager, tu çû çû wir çi? Çiyager qey fedî kir. Çend in neviyê we xaltî? Zarokê me. Torun nevî. Nêvî wile êvî di din e û ê di sê ne û yek jî çar e, yek jî yek e, yek jî di din e û yek jî ê di jî çar e. Maşallah. Wê çaxê kam sewal bikin çend zaro ne? Erê ya. Çend zariyê te ne? Heşt zarokê min in, ê kurik heşt in û keçik jî çar in. Xwedê bihêle. Ê li gund in batenê ya? Er guş li gund in. Yani cîkî neçûne? No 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 cîkî. Ka em were berê xwe jî bidin bera xweş me bibînin. Erê. Keç jî li gund in? E keçik jî li gund in û kurik jî li gund in. Malê wan başqe ne tek yek li ba min maye. Giş cihê bûne yek maye. Yek maye. Ê li ba te ê biçûk e? Ê biçûk e me hîn jin jêr naniye. Azib e? E azib e. Ê xwe ta hûn ê jinê bînin hûn ê wî cihê bikin ya ê li ba we be? Ê wile qîmayî bê li ba me bi qîmayî neyê ji xwe cihê bibe. Ê ê niha bûkê niha qîma wan nema tê ne xeltê? Erê wile nema tê e. Berê bi deh sale 20 sala. Baş in kurkê me baş in e. Lê nemayî mesela berê deh sal 20 sal cihê nedibûn niha hema du sê meh û divê em cihê bibin. Ê te dinê zewican çawa bû? Ne ne yanî xwe te anî ba te man ya hema cihê bû? Na hema ça min ji wan re anî ê pir bû xwedê wan bê li me wan derdixist. Belê ê mesela kar û barê we çi ye xaltî? Kar û barê me bi Qur'an ema em heywanê heywana ji xwe re ne heywana wekî di miaş tune û tiştik tune em xwe heywana xwedî dikin. Heywan çi ne? Pez in ya dewar? Pezê reş e. Pezê reşê me. Çend in mesela pezê we? Heyî 100 hebak 150 hebak wan heye. Ê hûn mast û penêrê wan jê dike difiroşin ya? Em difiroşin, em difiroşin. Em difiroşin kîloya wî erzan e. Çi ye mesela kîloya? Ye bi 15 mîlyona ye bi deha ye. Penêr. Em jî divên buhayê kayê çawa çêbe? Ê mesela hûn divin ku çêrê mêrê? Li çolê li çiyê ye. Çêre heye bawe ne were? Baş baş heye. Îdare xwe ma pê dike. Ê ana mesela we derxistî çêrê ne were? Ça şeveqê di saet hefta derdixin. Maşallah sar ew ne sar e? Wê sar bin ew meslekê wan ew e. Ê ana li çiyê çêre heye ne were yani giha miya derketî? Giha heye giha. Giha heye birê dijêr bin darî marka ê devî meviyê ber dixwin. Û xweta mesela vên berf û baran bi hûn çi dikin? Berf û baran bi jî cana ber ra din cana ber ra nadin. Xweta li mal bi hûn êm didin wan? Em ce me didin wan di êmilka de û li wê de li jor e. Ya buhayê ce ceh wan e? Buhayê û li çekayê sihî ye. 30 mîlyonî ye. 30 milyonî 30 kîloyî ya na? Ed sî sî. Olçek olçek 20 e ne şaşmı 20 e. 23 kîloyî dibe. Pir Ew berê tê bîra min xaltî me olçek genim ba nîzik ba çi ba lê dixist darekî wan hebû. Dar pê dixistin ne warê? Erê ew le wer. Hîn hey hey ew ne warê? Ew wer dikin dar pê dixin. Zaroktiya min tê bîra min. Erê erê. Îja xaltê ez ê tişkî ji te sewal bikim. Ê berê mesela ana te jî dinerim diranê te zêr e. Ê berê diranê wan zêr bû digot ê maqûl in. Ne warê? Yani ê kesî gi Zarotiya ewa xwe dim ciwaniya xwe dim ew kirî. Va emrê min çû 67 ha. 67 e. Te zaroktî zêr kir? Na na yanî 15 salî wan bû min zêr kirine. 15 salî min zêr kirî heya niha. Kê zêr kir? Ha, bis eja me werin wir. Wexta zewacê wek em bivêjin çawa bivêjin wek şertekî bû yanî em were vêjin ne were. Gotin tu diran zêr bike ne were. Zêr bike e. Wê çaxê adetek were hebû ne were xaltî. Wê çaxê adet bû aniha za kes zêr dikin niha kes nema ciwan gênc niha nema zêr dikin ha. Ê me berê wê çaxê me zêr dikir. Çend hebin? Çar hebin, pênc hebin, çar. Go go te çar heb diran zêr bike. Çar dirana zêr bike me wê çax çar diran zêr dikir. Ê erê yanî tişkî were jî hebû ne were xaltî mesela ê diranê wan giş zêr baya digo ev maqûl e yanî rewşa wan baş e. Ne were? Ê te jî wa me fehm kir xwe ta gi zewicandinê. 15 salî zewicî xaltî. Ule ema na ne pa 17 18 bû nema tê heşê min. Ê tu ji vî gundî bû ya ji gundekî de hat vir? Na em em ji Dengiza bûn em ji Dengizî em Dengizî ne. Tu bûk hat vir he? Em tam anîm hatim vê de. Xalo ji vir e? Na xalo ji Dengiza ye. Hûn dûr hatine pev re? Em bi hev hatine vê de. Ê xalo meriv bû ya na? Vê me bûn em vê hev bûn. Ê de baş e xaltî em ê xatirê xwe ji te bixwazin. Gotinek te yê dawî hebe me ji bigirin em ê xatirê xwe ji. Xwendar ji te razî be Xwedê zaroka bêle û ser çavar heya vir win hatin ser serê me û ser çavê me. Merheba ji te rê. Merheba ser çava. Çawa in baş in? Baş in Xwedê ji te razî bûn çane hûn baş in înşellah. Wala me ev bêheyvana xwe re ez pir baş bûm. Înşellah hînî hûn baştir bibin. Ji ber ez ev gund behîv û tirî û basêxê wê pir in ne werê? E wele pir in her mewsinê wê heye. Mewsinê wê tirî heye, behîv hene, bacan hene, her mewsinê wê heye. Belê. Heye. Belê. Her tişt heye. Herî. Bax û bexçe pir in. Bax û bexçe jî pir in. Dar, dehl, her tişt hene. Rez, her tiştê wê heye. Hêla Mêrdîn hêla wê çi ye? Ew e darê tirî, ê bihîfa, ê gûza û em vêjin wekî din heye. Lê hêla deştê berriyê ew genim û ceh wan gars maris in. Lê hêla we giş ev tiştê tehmê xweş in ya. Ev tehmê xweş in, mişmiş in, bihîv e, gûz e. Her her meywe heye, mewsimê wê pir xweş e. Yanî çiyakî xweş e. Her ava wê heye, yeşîlka wê heye, her tiştê wê heye. Hêla deştê hema zuhayê me nikare vêjî. Van salê dawî bîr mîr kolan di nivir di wê de hebkî av çêbûyê. Lê berê zuha bû û mesela ev tehmane vana ji me karin vêjin wek çilekî li hêla wê mesela ceh ceh nayê xwarin ya me çawa ya jî genim ancak bibe arvan nan. Lê vana mesela ka merê kar bêje wek şixulê çilekî ya ya. Ji bo pirayî ji zaroka mesela zaroktiya me deştî me ev tiştana tune bû ya. Ê wele em jî deştî bûn ê ba me jî tune bû. Wextê digotin diya me digot çiya me digot anne çiya çawa ye ka çawa ye çiya kevir in dar in digot qîza min dar in devîn e. Tiştê meselen bên çiyayê mazî bê bê mesele biî bê tiştin ê me çiyayê me ne ê mazî ye. Çiyayê me him him çiya ye him wek deştê ye. Ava wê di hundir de pir dere çemê wê di orta her du gundar dere. Köprüyê wê hene, tiştê tarî eserê wê hene. Yanî hek li vê derê hinkî xwedî lê derê eyn ceneta wê dinyê ye. Pir gundkî xweş e. Îca te got ez ji deştî me, ma tu ji ku hatiyî vir? Tu bûk hatiye? Ez bûk hatime vir a, ez bûka mala xalê xwe me, merivê min in. Ji ku hat tu vir? Ez ji Çinarê, ji Gozel Şêx. Ha Gozel Şêx ehlê Çinarê Diyarbekirê hatiye. Gozel Şêx hatime. Yani. Neşa ji me em çûn Gozel Şêxê jî, Gozel Şêx ew ji erda rast bû. Erda rast e, ew jî em lê mezin bûn, li wir jî em pir ji wir hez dikin. Yanî em li wir çêbûn ji dayikê re, em li wir mezin bûn. Ev jî. Çend sal bû katiye? 88 ez hatime. 88 maşallah. Yanî tis'a. Bê 30 sal. 29 sal. Bê 30 sal. Ê 30 sal. Maşallah wela emreke. Elhamdulillah. Îcarê te bihîv dişkenan em jî hatin bû para me jî. Em divên Xwedê berketa xwe têxe înşallah. Afiyet be. Basîx masîxê we jî hene? Wele basîx li gund pir hene, mehûj hene, her tişt heye. Ba we? Ba min tune. Tune. Me got belkî basîx hebe. Min ê vana têxe nav basîx bixwara. Îcab ke ji wer bînim. Na sax be mala te ava. Va me te vana da me besê. Me got silav bike jî bi te din ala bê ka rewşa we çawa ye hûn çilo in çilo ne. Ser sera hatin û ji wir û heta vira hûn ser çavar hatin Xwedê îşê we li hev bîne Xwedê û pêxember bi we re be û îşala çi di qelbê me de hebe Xwedê Teala li cem xwe duzenlî bike û Xwedê bi me gişa re be. Amîn.